Ev roja yazdayê em derdikevin ji bo metalîbê şab, mazot buhayî û xela û mewad hemû pêr buha dibin. Em ji bo wilo derketin. Alem miriyê fetisiyê û û em ê derkevin heta metalîbê me bicî bê. Ev îro roja daha em derdikevin ji ber va tiştêk çêbûn ev ez ev bilindkirina es'ara ev qutkirina mazotê ser alemê kehrebe nemayî av nemayî es'ar gelek bilind bûne hêviya me heye ji cîhatê manî li vê dengê me gudarî bikin û ha ji milet hebin û es'ara daxin û mewada bo firînin. Bihabûna sûtemeniyê, bihabûna pêdiviyê jiyanê, bihabûna û nebaşbûna nan, nebaşbûna her pêdiviyê jiyanê her tişt bilind e. Gelekî bihayê bilind e. Ew milet şoreş rakiriye ji bo ku xwe jiyanek azad û bi rûmet derbas ke. Ne bi ser tewandin û birçîbûn. Em ê di wecihê vî rejîmê de rabin wextê ku va es'ara kêm neke.